Şêneyên bajarê Kobanê jî bi armanca redkirin û şermezarkirina guhertinên navên bajarok û navçeyên li Kobanê û tayînkirina kesên ji derveyî vîna gel meşiyan. Bi sedan şêneyên bajarê Kobanê û xwendekar bi armanca redkirin û şermezarkirina guhertinên navên bajarok û navçeyên li Kobanê ji zimanê Kurdî bo zimanê Erebî û tayînkirina kesên ji derveyî vîna gel meşiyan. Meş bi dirûşma Zimanê me hebûna me ye, Kobanê rûmeta me ye hat lidarxistin. Meş li qada Şehîd Egîd veguherî mîtîngê û deqeyek rêzgirtin hat girtin. Piştre endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê Gêlo Îsa axivî û da zanîn ku divê navên herêmên Kurdan neyên guhertin. Her wiha Hevseroka Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Kobanê Sara Xelîl jî diyar kir ku Kobanê bi saya cangoriyên azadiyê ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar bû. Meş bi dirûşmên Kobanê rûmet e bi dawî bû. Armanca vê meşê jî ji bo neqebûlkirina sîstema demkî a Sûriyê, neqebûlkirina xwe ji an ji zimanê kurdî re an ji nêvî Kobanê re. Zaten vaye jî destûr me dît berê hate danîn jî heta roja hîro jî dûm li cem wana nêvî xwe eyn li ereb tê naskirin. Li Çelebê yanî li ser qarman li deran eyn yazî dikin Kobanê bes di belgeyên resmî de yazî nakin Kobanê. Hîro jî meşa me ku em hîro derdikevin li hember vî tiştî ye gerek e di destûreke nî were çêkirin ew ya jî zimanê kurdî tê de were qebûlkirin û bi taybet jî nêvê Kobanê tê de were qebûlkirin ji ber ku Kobanê dengdana xwe di cîhanê de çawa ku şerê DAIŞ kir û DAIŞ şikênand bi saya YPC û şervanên me ew qasa şehîd me dan ji bo nêvê Kobanê zaten me got jî di tevahî cîhanê de tê naskirin gerek e di destûra a Sûrî de jî nêvê Kobanê were danîn û îtîraf bi zimanê kurdî bibe.